عيد نوروز لعام 2025 لجميع الشعوب. Cejna Newroza 2025 an ji bo tevahî gelan bi taybet gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xwedî wateyeke cuda ye. Di vê Newrozê de em ê xebatên xwe yên ji bo avakirina Sûriyeke demokrat, piralî û nenavendî bidomînin. Em dixwazin Newroza 2025 an bi coş û hezkirineke mezin li tevahî gelan pîroz bikin. Di vê Newrozê de em ji zilm û diktatoriya rejîma Be'es a berê xilas bûn. العيد بده يكون بعد سقوط النظام البعثي. هذا هو العام، عام جديد وعام يدل على الوحدة. Newroza îsal ji bo gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha gelê Sûriyê bi giştî Newroza aştî û hevgirtinê ye. Projeya ku me da destpêkirin jî bi armanca hevgirtin û yekîtiya tevahî pêkhateyên gelê Sûriyê bû. Ji ber vê yekê bi ketina rejîma berê ya Esed re ya dîktator Newroza îsal bû xwedî wateyeke cuda. Em careke din cejna Newrozê li xwe, gelê Sûriyê û tevahî gelê azadîxwaz pîroz dikin. Em hêvî dikin ku Newroza îsal bibe navgînek ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk û aram. نحن جميعا كافة مجتمعات شمال وشرق سوريا.